هجان لسروی مجاره میوانه که من هیا زده ترجوی دپرسم هجا اقبال دوره اکادمیسیان جه مسکوی دیگل منه هجا اقبال گلک بخیر آتیا کردستان 24 جاری دست بکی دخوازم او جوینا 4 آلی یاکو لمسکوی بریو دچیتن دویدا میدا ممکنه بگهیتا در انجامان یانجی خواسته که بتایبتی سوریه لسر آخا سوریا جه ترکیه دخوازه جبود درکتن یانجی نمانا تمام هزین ترکیه لسر آخا سوریا Suriye tabii açıkça söyledi. Suriye be aveke aşkere gotiye daxwaza sereke derketina serbazın Türkiye ji Suriye. Le ev daxwaza ki ne rastiye. Türkiye ve nake. Le Rusya dixwaze Şam û Ankara nêzîkê hev bike gelek hewl dide. Sedemê vê jî diyar e ji ber ku Suriye ji bo Suriye êdî bûye bargiraniyekî mezin. Pirsgirêkên din yênî Suriye hene wek mijara Ukrayna dixwaze barê Suriye ji ser xwe bavêje. Ji bo vê jî pêwîstî heye navbera Suriye û Tirkiye baş bike. Ji ber ku Rusya li Suriye enerjiya xwe herî zêde hewl dide grupên girêdayê Tirkiye asteng bike. Eger ev rêkeftin çêbe Rusya êdî pêwîst nayeke ew xwes enerjiyê xwe serf bike. Lê li aliyê din jî heta niha Putin nekarî gotinê xwe li ser Esed ferz bike. Esed godar nake û her tim hevdîtina li gel Erdoğan paş dixe. Sedemê vê jî diyar e. Tamam, tu dibêjî anku Türkiye li ser daxwaza Suriye û bi sext û fişarên Rûsyê jî razî nabe axa Suriye bi cih bihêle ev bike masî. Lê ji hêleke din ji bilî Türkiye mijareke din jî di rojevê de ye. Rûbirûbûna Sûriya û Îranê li ser hêrişên İsraîlên berdewam li ser axa Sûriye mumkin e çi hemahengiyek bihête kirin gel û berdewamiya hêrişên İsraîlê li ser axa Sûriye mecalekê din hevsengiyekê din yan jî berekê din li Sûriye ve nake? Tabii ki böyle bir ihtimal var. Meriv egerek wa heye ku berekên nû ve Suriye û İran hember İsraîlê hevkariyên xwe zêde bike. İran ji bo vê hêzên xwe li Suriye zêde dikere agahiyên wê hene. Lê tiştekî balkêşî heye eger li Tirkiye piştî hilbijartinê Erdoğan berdewam be wê demê de hevsengiyekî nû çêbe. Gelê de peywendiyên İsraîl û Tirkiye de baş bin. Wê demê dibe ku peywendî bi Sûriye re nakokî zêdetir bin. Rast e Şam û Ankara nêzîkî hev dibin wê demê başbûnekî heye. Lê peywendiyên Tirkiye û İsraîlê jî baş dibin. Wê demê ez karim bêjim ku di pirsgirêka Sûriye di demekî dirêj di rojevê de bimîne. Ev civîna li Moskowê ji bo vê giring e. Rusya dizane pêşhatekî wiha hebe ji ber wê niha ji niha dixwaze navbera Erdoğan û Esed çê bike û pirsgirêkên ku mezin vebin vana çareser bike. Başa. Niha Êja Eqbal. Gava mirov tevahî mijara dinêra mirov dibîne Esed bi temamî guhdariya Rûsyê nake. Türkiye jî bi temamî guhdariya Emerîkayê nake. Di navbera da rola Rûsyê çi dibîtin ji bo vegerandina emn û aramiya li Sûriye piştî 12 salan ku armanca? Şimdi Rusya bence oynayacağı Rusya rola xwe sereke heta niha lîstiye. Xwest Esed berdewam be berdewam bû têkşikandina Daişê de rolekî cidî lîst. Lê nekarî pirsgirêka Sûriye çareser bike. Hê jî pirsgirêk berdewam e. Ji vê demjimêrê şûndetir
ev enerjiya Rusya nemaya ku çare serb ke jiber ku pirsgirêkên din derketin ev jî şerê Ukrayna jiber vê yekê ez dibêjim ji vir şûnde tir çareseriya pirsgirêka Sûriyê rolek ku Rusya listiye ew dawî bûye êdî ji vir pêvan nikare tiştekî bike. نخوا وگرا یان جی هولن وگرا سوریه بو ناوا کمکار عربی با آوایک جی آوایان آرمانجا ولاتن کنداوی و عربی نینه کو هندکی سوریه جبن بال ایران در بخن دوان دمین داویه دا آیا گلو اف آرمانج پیکانه؟ Tabii bu Suriye açısından bir başarı. Ev ji bo Sûriye serkeftinekî mezin e ji bo Esed jî serkeftinin duwarê diplomasiyê da pengavên giring e û dixwaz Esed dixwaze rewşa xwe rewa bike. Li vê derê tiştekî giring jî heye rola İranê pir giring e ew dixwaze li Sûriyê ji bo xwe hevsengiyekê nû çêbike her wiha rola İsraîlê jî li navçeyê pir giring e ew bi Sûriye û welatên kendavên nêzîkê hev dibin her wiha girêdayê Tirkiye jî mijar heye eger îro Esed bi kendavê re peywendiyên xwe pêş dixe û bi Tirkiye re pêş naxe ew ji bo Tirkiye kêmasiyekê mezin e باش lê her awayê Esed dixwaze xwe rewa bike di asa navnetewî de bê qebûlkirin bê naskirin. تمام هجا اقبال دوی دمه دا به اگر ناسایبونا پیوندین دنا برا شام و انقره ام دیسان دکارن بجن ترسا انجام دانا اپراسیون دین زیدتر جالیه ترکیه و هیا و چاخه دیرولا روسیه چی بی دیسا هف اوای گریسپی و سریکانی و عفرین گلوپا کسک هلکت Eğer Erdoğan 14 Eger Erdoğan di çardeyê Gulanê de serkeve ev operasyon eger operasyonê heye ji bo demên din Rusya bawekên nerînî di operasyonan dinêre lê dixwaze Kurdan jî bigire kontrolê û Tirkiye jî kontrol bike lê eger Tirkiye pir bixwaze operasyonekî bike Rusya zêdetir helwesta Amerîkayê giring e li vê derê. باشه لموسکوی چاوا بحثی امن و آرامیا سوریه تکرن هر پارچه یک نافچه یک دسته گروپه که بنونراتیه ولاته که راسته و خود نراسته و خدایه مجارا کردان جی دروجه ویدایه هرچی قاس رویبریا خسر هول دده دگل شام پیوندیان آسای بکه لیدری هش نهاتیه وکرن چما روسیا رول خونابی نجبو وکر ناوی داری گلو tabii şu anda Rusya'da Nihal Rusya roja ve sereke Ukrayna'ya Suriye ne de zede roja vede Kurd jî ne de roja vedane jiber ku Rusya dibêje Kurdên li Sûriye girêdayê Amerîkayê jiber wê zêde rolekî giring nîne çareseriya pirsgirêka Sûriye zêdetir da asta şîrovekaran da têz dibin da awayê êdî asta fermî de zêde behsa mijarê nayê kirin dibêjin desilata Sûriye gelek a kontrol kiriye lê nêrine min ne tam bîyo awayê باشه برای تا اول نکیماسیه که بسر خوک و کردان لی روجاوای کردستان و لسر آخا سوریه زیده تر جه 13,000 جانگوری دانه جبرو بروبونا داعش آنها دناو حساب موسکوی دانه بن اره اف مسئله نابی تا ترسیه که لسر داهاتو سباروجا سوریانو bu Kürtlerin hatası değil. evan ne xetaya Kurdan e Bu Rusya'nın resmi evya siyaseta fermî ya Rusya'ye Rusya de dîrokê de û niha jî dema siyaseta xwe navçeyê birêve dibe zêdetir paytextên fermî yên welatên navçeyê esas digire ji divê warê de zêde tiştê ku zêde Kurd bikin nîne eva girêdayê Rusya û Enkere û Tehran û Şamê ye eva
زده کماسیا کردان دوی وارد نینه باشه دخوازم ویجی بزنم هجای اقبال دماکی دوی دمیدا هرچنه با ترکیه رازی نابید به تمامی لسر آخا سوریه در بکویتن لسر شرط و مرجن اسد بوجوینه و آسایی کرنا پیوندیان آلترناتیف چیه؟ سباروش چیه؟ Tek bir alternatifi var. تنه alternatif که اگر اردوغان ده هلبجارتن چارده ده تک بچه ده صلاتا نو دبک و سوریه وکشه لی اگر اردوغان بمینه او هزین خالص سوریه دهله باشه گلک سپاس بو هجای اقبال دوره اکادمیسیان جوی مسکوی وار باش